Careke din silav gelê bîneran. Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî û şandek ji Rojavayê Kurdistanê hejmareke hevdîtinên girîng li çend paytextên Ewropayê pêk anîn. Gelo ev serdan li çi welatan pêk hatin û encama wan çi bû? Ji bo vê yekê niha peyamnêrê me li paytexta Belcîka Bruksel Hemîd Mistefa bi awayekî zindî bi me re ye. Hemîd, gelo çi agahiyên dawî li ser serdana şanda Kurdên Rojava hene? Belê Sîrwan, silav li te û li temaşevanên Dengê Emrîka. Wekî hûn jî dizanin ku ev ji bo cara dudê ye ku Mezlûm Ebdî Fermandarê Hêzên Sûriya Demokrat serdana Ewropa dike. Carek ku di Konferansa Ewlehiya Myunchenê de bû û wê carê jî li ser daxwaza dewleta Fransa hat ku di çend rojê dî jî me behs kir ku yek ji babetên here sereke îmza di navbera hikûmeta Şamê û Rojavayê Kurdistanê hat behskirin û hevdîtin bi rawêjkarê Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron re hat encamdan her wiha bi Wezareta Derve ya Fransayê. Li wê derê gelek danûstandin bi rastî li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê, li ser rewşa Yekîneyên Parastina Jin YPJ hatin encamdan û her wiha daxwaz kirine ku nûnertiyekî li Ewropa di navbera Yeketiya Ewropa û Rojavayê Kurdistanê bê damezrandin da ku gengeşeyên zêdetirên di navbera Rojava û Sûriyê tên encamdan di rêya wê nûnertiyê de bigihînin hêzên navneteweyî. Ew yek ya din li ser daxwaza Fransa bi wan şert û mercan ew dawet kirine ku di hêla ragihandinê de çapemeniyê de dengvedanê venede bi rastî wekî ku ew komîteya protokol ya ku bi Mezlûm Ebdî re ev yek aniye ziman. Ji derveyî Fransa di van çend rojê borî jî serdana her yek ji Belcîka û Almanya û çend welatê dî jî kirine. Lê wekî ku me peywendî ji bo wan re girêda ku dûr ji çavên kamîra û rojnamewanan bû, ew ev serdan wê berdewam bin. Lê ji ber sedemên ku nakokiyên di navbera hikûmeta Şamê ku dibêjin Mezlûm Ebdî nikare bi serê xwe hevdîtina li Ewropa pêk bîne. Çavdêrên siyasî jî dibêjin pêka wê yekê ku Mezlûm Ebdî wek fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk di nava hêzên leşkerî yên dewleta Sûriyê heta di nava dewletê de jî çi wek siyasî çi wek leşkerî pêgehekî wî nîne. Ji bo wê yekê ew dikare bi serê xwe serdana bike ji bo welatê Ewropa û danûstandina diger Yeketiyên Ewropa û herwiha wezaretên derve yên Ewropayî de biket. Belê Hemîd ji xwe berî çend mehan jî û niha hinek dîmen nîşan didin ku Mezlûm Ebdî fermandarê HSD'ê li Elmanya li wê konferansa ewlekariyê ya Munchen amade bû tu jî li wê dekê te helbet te ew wêne ji me re kişandin. Hemîd ez zanim ti agahî ji aliyê ne Rêveberiya Xweser û ne Hêzên Sûriya Demokratîk derketine lê wekî din ez bawer dikim li çend welatê yanî li Îtalya jî hinek dîmen derketin li ser malperên medya civakî. Bi giştî yanî ev dîtin di nav revenda kurdî de ev yan kurdên Rojava li Ewropa çawa tê dîtin ev hevdîtinana û serdana Birêz Ebdî? Sîrwan, Bi giştî serdanên Rojavayê Kurdistanê bi rastî dengvedanê didin li ser astê Ewropa, li ser diaspora kurdî. Ji ber ku tu jî dizanî di çend mehên derbasbûyî bi taybetî di demê şerê Şêx Meqsûd û Eşrefî û Rojavayê Kurdistanê hemû kurd li çar hêlê Ewropa li ser linga bûn. Ji bo yekî jî wextê wefdek yan wekî heyetek li Rojavayê Kurdistanê tê nexasma ku fermandarê Sûriya fermandarê hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî jî were pir dengvedanê dide û pir gelê Kurd li Ewropa li benda encamên van hevdîtinan e. Lê wekî ku min got Komîteya Protokol ev yek anî ziman ku piştî vegera wan ji bo Rojavayê Kurdistanê wê encama wan hevdîtinan ji bo raya giştî aşkira bikin. Baş e Û ez dixwazim vê jî bêjim ku îro Belê bibûre wexta me li vê dekê bi dawî bû. Helbet em ê vê mijarê hem li gel te û hem li gel peyamnêrê me yên Rojava jî bêtir gotûbêj bikin gava bêtir agahî hatin. Hemîd Mistefa peyamnêrê Dengê Amerîka li Brukselê. Tenê min dixwast bêjim ku îro roja wan ya dawî bû li Ewropa. Gelek gelek spas bo vê agahiya han jî Hemîd Mistefa tu me re bû ji Brukselê. Dest xweş. Spas ji bo.